Li ser çavê me hatin ewilî. Ev hatina we hêzeke mezin dide me, qeweteke mezin dide me. Biratiya Kurdîtiyê çêdike. Heke hindik be jî birîna me derman dike. Ji ber ku dîroka vê axê dîrokeke kûr û dûr e. Dijminê me timî tim ew tovê neyartî gava girêdê çandiye ser axa me, me xistiye hember hevûdinê. Ew do bû. Belê îro tovê biratiyê tê çandin. Ev pîroz e. Ev kayê we ye ku hatine vê we kayekî za pîroz kiriye. Em jî li Almanya Federasyonê Komelê Êzdiya, Yekîtiyê Êzdiya ji not û diduwa ve ava bûne, em kar û barê wê dikin. Em kar û barê ji bûna em civaka xwe henda nekin. Em kar û barê ji bûna biratiya gelê me çêbibe. Em di wî karî de ne. Belê seydayê me yî gelekî bi qîmet û ji Ameda rengîn ser çavê me re hatin. We karekî pîroz kiriye, we karekî bi îman kiriye, we karekî bi xîret kiriye we şeref daye me. Belkî karê we ye, we ser xwe ferz dîtiye, lê belê em jî bi wî haweyê nêzîkî hatina we dibin. Em jî çar kes, îro pêncê me ye, em tên trajediya li ser gelê xwe me bi çavê xwe dît. Em hatin Amedê, em rêxistinê xwe re ketine, em wê derê me çû rêxistinê xwe ziyaret kirin. Kar û barê wê wê derê ku me dît li Amedê her kurdekî dilê xwe xistiye malek ji Êzdiya re. Em ê ji gelê xwe re bibêjin, em ê ji dinya re bibêjin kurd yek in, hew kes karê kurda bixîne. Hew kesê karibe cesaret bike were fermanê me rake. Çimkî kurd bûne bira. Em vê delal dibînin. Em hatin heta nekî Silopiya jî me ew trajedî temam bi çavê serê xwe dît. Belê îro gelê me li pişta me ye. Bisilmanê ê kurd, bisilmanê elawiyê kurd, xirîstiyanê li ser axa Mezopotamya dijîn û ê ku mirovatiyê diparêze. Temam îro li pişta Êzîtayiyê li hember vî fermanê bi wehşet derdikeve. Ev biratî nayê şikandin. Ê bi hêz bibe, ê bi qewet bibe kesê nikaribe pişta me bide erdê. Ez careke din ê li ser navê hemû Êzdiya, bavê Şêx Rûştî em xilamtiya wî dikin. Mîrê me serê me ye, lê ez jî bi navê hemû Êzdiya ev ê hatina we pîroz dibînim, ev qewetê dide me, ev hêzê dide me, ê vê biratiyê Kurdistaneke rengîn, axeke pîroz, ew axa pîroz ev hezarê sala bibe dergûşa mirovayiyê, ê careke dinê ê bibe dergûşa mirovayî, ê temsîla mirovayiyê bike û ser çavê me hat. Mirovê têkîn û birayê têkîn me ev tişte ne hîç danenaya yanî em jî cuda dibîn. Me ev tişte dikir wekî te kerem kirî dîsa qetla serê xelkê bibirin. Me ev hesaba nedikir. Me got heger meselen jinik bimîne girtin û berdan û neqs û qusûrî ser jinka nîne. Ewan jinik hemûyê digirtîn û hemû tecawiz geleka jê wê ew kirîn û gelek bê xwedî dikirin û gelek nezanî dikirin. Bêje em ji duayekê dikeyn ji Xwedê mezin. Em daîman miletê me û tifaqekê bigirin û miletê Kurd ewe ne dijminên me bi tenê ne. Dijminê di Kurdan in û yê di falan in û yê di şebekan in yê di şîe û ew navêyan çi ew yê Tirkmana û Sebya û Elewya ev ne her zidê alemê hemû ne. Wellahî li heker me zanîba Tiştê tu tefrîqe ve hey em hîç qebûl nakeyin. Belkî me bervedanek dabe, belkî me tecawiz kiriba, me çûbayne hindek ciya êd meztir, êd meztir bes me got qatî em ji miletekîn û destê harîkariyê em hemû bideyne û hemû biratî û em ji Xwedê mezin dixwazîn dîsa nekînê. Miletê me û yê kurmanc û yê kurd û hemû destê xwe bidene û biratiyê çengû wê li hêre dibêjitin. Du bira kira tevayî birwara Xwedê û wan xasa çiya dane ser cihê. Eva li hêra wê dibêjin tu xêrekê digeyînî, tu pirsyar neke ji kî dînî. Dînê me yê muxliq e rast e bes wekî dî me çu cara tefrîqe navbeyna dîna nekirîne. Em her hesab dikeyn Firmana Mihacira hat, me li xwe xweyî kirîne û me li gelê xanî xwe kirîne, her dîsa ji tirka û me wê ew kirî. Firmana Baziya hatiya, me dîsa xudan kirîne û hîç me ferq nekirî. Firmana Şîa hatiya, hîç me ferq nekirîne û me gelêk biratî û me ev tefrîqe nekirî. Bêje em hîviya ji Xwedê dikeyn. Ji Xwedê mezin, Wehdel Qehar e, bê şirîk e, bê heval e. Ewî ne heval heye wekî te kerem kirî. Mana Mûsa hingî Fer'ûn Fer'ûnî kevne pê li avê rast kir, li behrê rast kir. Hindî ji qudretê behr bi ker bû, Mûsa hat tê sereder bû, Fer'ûn hat tê wer bû. Vêca em hîviyê ji Xwedê dikeyn, eve şik tê wer bidin. Û bi xeriqin û etrawa jî nemînitin. Navê navê êwan pêxembera û navê pêxembera jî ew dikin. Û xêratên û ser çava hatin û belav kirin. Rastî em bi navê Civata Ruhaniya Êzdiya, bi navê Hazimê Tehsîn Begê Mîrê Êzdiya û navê Cenabê Babê Şêx, Babê Şêxê Êzdiya û civata me ya ruhanî, mamostayek me yê dayînî Cenabê Pêşîmanî û Babê Çawîş û Pîr Seîd û hemû kesayetiyêt me û oldarêt me yên hêret hazir, em xêrhatineke germ li we dikeyn, hûn ser sera û ser çava hatin. Ez Kerîm Silêman im, ez şêwirdarê Civata Ruhaniya Êzdiya me. Bo me cihê serbilindiyê ye ku îro ke xelkê me ji Kurdistana Bakur hatî seredana Lalişê bike, bi taybet jî mamostayek me yê tayînî, mamostayek ola Îslamê ku ji wê derê hatîn qesta me kirîn. Eve bo me tiştekî gelekî biha giran e, gelekî sirinc rakêş e. Em tiştekî mezin li qelem dideyn, ev tiştê tête kirin ne bisilmanetiye tête kirin, ew mirovêt ku me dîtîn û bisilmanêt me dîtîn ne evenêt ku li gel DAIŞ, ne evenêt ku evan karê dirindane û hovane bikin gel afreta û jinka û kîja û jina û zaroka. Dubare ez bi navê xwe û bi navê Babê Şêx û civata ruhanî hemûyê, Em xêrat nawe dikeyn û sera û sera û serçava hatin û enosa. Kerem keneke şandê we jî peyveke be. Em jî hevalê me dina jî ê biax biaxivin bi kurtasî ez we dixwazim bêjim ku bi seda alimê Kurdistanê xwestin ku werin we ziyaret bikin. Ev êrîşê ku li ser birayê me yê Êzîdî tê kirinê, ev êrîş çawa li ser we tê kirinê wisa li ser me jî tê kirinê. Ew musîbeta ser me musîbeta me ye jî. Bi sedan alimên ola Îslamê Kurdistanê de jiyanê dikin. Di temsîla wan de em hatin ku Li Laleşa Rengîn birayê xwe yê Îzîdî ew zulma ku li ser wan tê kirinê di cî de, di cî wî de ku em hatine ku di cîhanê de hinkî xebat çawa 72 musîbet çêbûne 73 jî dixwazin bidine çêkirinê. Lê bes birava îro cîhan zanibe ku Kurd Kurdê berê ninin, îro Kurd hişyar bûne. Her însanekî çawa mafê wî yê jiyanê heye, mafê ola wî jî heye ji xwe çi olê diparêze bira biparêze. Însan tu însanekî nikare ji ber rengê wî, ji ber zimanê wî, ji ber ola wî însanekî dina bide cezakirinê. Bi kurtasî ez viya dibêjim hemû ol pîroz in. Ew pîrozbûna ola jî temamê wan delaletê ser mezinatiya Xweda dikin. Xulqiyeta me, rengê me, zimanê me, olê me tev neqşê me dere di ser mezinatiya xwe de bikin. Dema ku em her yek bi neqşê xwe bin em xweş in. Tekîtî xasê bi Xwedê ye, anca Xwedê xas tek be. Ji ber vî qasê evî zulma ku li ser birayê me yê Êzîdî hatiye kirinê em şermezar dikin. Em êşa we bi we re parî dikin. Em dibêjin înşallah di demekî nêzîk de ê bibe sedem ji bo yekîtiya Kurdan re, ji bo cara 74 û 50 jî çênebe em hêşiyar bibin, em her du hêşiyar bikin. Û em mecbûr in ku birayê me re, hûn birayê me re, ola we çi dibe bila bibe, ola êdî tu çi dibe bila bibe, eleqa me bi ola tune. Ol aîdê Xweda ye, eleqa me bi wê tune. Lê Millet olarak hûn milletê me ne û birayê me ne, em jî birayê we ne em hatine we ziyaret bikin û derdê we, musîbeta we bi we re par bikin. Spas dikim ji we hemûya re, we re hasil kir. Lêborîn e.